Pirtûkek çîrokan ku jêr kîyê derket? Ku jêr kî? Navê pirtûka çîrokan a Nevzat Engîn e. Pirtûka wî ji weşanê Nûbiharê derket. Pirtûka çîrokan alberdest ji nod û çar rûpelî pêktî û nû derketiye. Ji berê zayînê ve heta niha çîrokên balkêş, çîrokên bi bûyer û qewmînan cihê xwe girtine. Di sesala nozdan de jî çîrokên nivîskar Maupassant di warê bûyeran de derketine pêş. Nivîskar Nevzat Engîn jî bi texeya Maupassantê çîrokên xwe sazkirine. Car caran bi birîn, anîna heş û mêjiyê xwendevan xwe kaşî ber modernîzmê dike. Ku jêr kî? Nevzat Engîn. Nûbihar 94 rûpel 2006